Gulê û wê ne. Wê rojê Gulê bi xebera ku mamoste dayê gelekî kêfxweş bûye. Gotiye em ê li dibistanê pêşbirkekî wêneyan li dar bixin. û kîjan xwendekar bixwaze dikare beşdarî pêşbirkê bibe. Gulê gotiye, dibe ez teqez bibim yekemîn. û lê fikiriye, gava bibe yekemîn, ew ê gelek bextewar bibe. Xwe bi xwe gotiye, wêneyê min gelekî xweşikin, ez ê çima beşdar nebim? Ez ê di wêneyê de daristanekî çê bikim. Gelekî dar û devî, darên mezin, darên çama, darên fêkiya jî. Li ser daran jî ez ê gelekî çivîkan çê bikim. Li binê darê şêrek wê razayî be. Li kêleka şêrê mezin jî cewrikê şêr ew jî razayî ne. Li her derê gul û kulîlk hene. Lê fikiriye ku bi wêneyekî wisa ew ê bibe yekemîn. Bi îhtimala herî xirab jî ew ê bibûya duyemîn yanî. Gava hatiye malê bi lez ji diya xwe re gotiye, dayê li dibistanê pêşbaziya wêneyan heye, ez ê jî wêneyekî çê bikim û bibim yekemîn. Diya wê dibêje, baş e Gulê can, serkeftin ji bo te ve, hêvîdarim tu bi ser bikevî. Divê tu teqez beşdarî vê pêşbirkê bibî, da ku tu bibî yekemîn ne wisa? Belê, wisa ye. Wê gelekî xweş be Gulê. Bi ser de pêşbirkên wisa hewesa însan ya li ser van mijaran derdixe meydanê. Ew jî derfetekî gelekî baş e. Lê dîroka serlêdanê ya herî dawîn kîngê ye? Roja înê ye dayê, yanî tam hefteyekê min heye. Gulê wisa lê fikiriye û gotiye, gelek wextê min heye. Ji ber ku hîn zarok bûye, haya Gulê jê tune bûye ku wext gelekî zû derbas dibe. Roja şemiyê Gulê wêne çê nekiriye. Roja yekşemê jî Gulê wêne çê nekiriye. Roja duşemê hatiye Gulê dîsa wêne çê nekiriye. Lê fikiriye ku ew ê roja sêşemê çê bike. Roja çarşemê jî Gulê ji bîr kiriye. Ji bîr kiriye ku divê ew wêne çê bikira ha. û roja pênşemê hatiye, diya Gulê jê pirsiye, Gulê, te wêneya xwe qedand, ka te qedand bibîne pêşî ez û bavê te lê binhêrin? Fikrê Gulê yê li ser derbasbûna demê aha wê demê roja pênşemê di wan saetan da guheriye. Bavê wê jî gotiye, erê Gulê, ez jî dixwazim wêneyê te bibînim, ez pir merex dikim. Gulê pêşiyê nizanibiye wê çi bibêje, lê paşê rastiya xwe ji wan re dibêje. Mixabin min hîn dest bi wêneyê nekiriye, lê ez gelek xemgînim ji bo ku ez ê tevlî vê pêşbaziyê nebim. Lewre min fêm kir ku divê mirov karê xwe yê îro nehêle sibê û qîmeta dema xwe bizanibe.